Belê em dixwazin pirsê xwe berdewam bikin. Niha hindik we behsa neolîtîkê kir, bingeha wê ji we hindik vekir. Coğrafya ku neolîtîk pêş ket û amûrên wê ku hatin keşîfkirin hindik dikarin car din behsa wan bikin. Ji ber we beriya niha beşên din de jî anîbû ser ziman. Ji şikeftan derketin. Mirov ji şikeftan derketin xwe re ew girtin. Carê yekem çêkirina gundên piçûk wisa bi sîstem, bi armanc. Derdorê wê parastin li hemberî ajalên êrîş dikin. Ev tiştek wisa çawa pêş dikeve? Em bêjin xanî kengê çêbûn, xanî ava kirin. Ev ji xwe her ev tişt û şert û merceke çê dibê. Ev tişteke pêş dikevin jî her serdema me got neolîtîk e. Wek însan li vê qonaxê, vê serdemê şikefta derdikeve. Yanî eke zîde dûr dûrî şikefta nekeve, ji ber ji ber şikefta de xwe diparêzê. Nekiştin merhela em bêjin wan gunda çêke, dest bi hêdî hêdî mala çêdike. Mal nêzîkî yek çêdibin û nêzîkî avê, nêzîkî şikefta çêdibin. Her li vê qonaxê, li vê serdemê de. Ev malê wan jî, mal jî mitin em bijin ne wisa zîde tibî jî di esrî ne wek em bijin pêşketî ne. Li gorî li gorî şert û mercê wan, li gorî li gorî pêwîstiyê wan, ihtiyacatê wan jî wan mala çêd. Û ji wan mala jî her sîstem em bijin ew ew komîna wan sîstemekî komînal e bila civabûna wan vî esasî ye. Li vê merhelê dîsa gund dest pê dikin. Çaxê mal çêbin 5 mal, 10 mal, 20 mal, 30 mal dibe gundek bila. Yani wextê mezolîtîk, paleolîtîk her serdem klan xwe birêve dibe. Li vê serdemê wextê bê neolîtîk malbat ji xwe çêdibe û dîsa birêveberiya a jinê ye bila. Vî awayî çêdibe û ji xwe me wek çaxê ew gundê wan çêdibe pêwîstî parastinê ne û mêr wek zilam, wek ciwan parastina a wî gundî jî dike. Û hem anîne wek pêwîstî wan xwarinê, vexwarinê wetî meîşeta wan jî her mêr çe ji derve îne ji malê re, ji wê kilanê re. Belê girêdayî wê hindik ez dixwazim şertên jiyanê em hindik zêdetir vekin. We behsa avabûyîna malan kir, bi hev re jiyankirinê kir. Heman demî mezargeh ez mereq dikim û heman demî ambarê zat. Wî demî çêdibûn çênedibûn. Mînak em bêjin berhemekê ji zêviyê dexla digirtin. Çawa bikartanîn bi hev re bûn an jî hinek tasarufê hinekan de bû. An jî parezgeh çawa dihatin bikaranîn. Ew wekî em bêjin çaxê merhela neolîtîk bila wekî me gotî 8000 berî zayînî bila 8000 sal berî zayînî li wê serdemê de çaxê em bêjin vî awayî civak her çaxê bê gund komînal e wek em îngilîzî bêjin community nebûye society. Wexta em qonax em bêjin gorî şert û mercê wê community de ye parêzgehê wan asan e bila sehel e ne wekî yê ku çaxê bajar çêdibe. Li bajar de society çêdibe, sosyal çêdibe, parêzgeh bîtir bîtir rolê xwe heye, bîtir civakê bi rê ve dibe, bîtir civakê pê ve girê da. Beynema em bêne milê neolîtîk bila gorî tabî hem wek zihniyeta wan jî wisa zanebûna wan jî wisa pêş de neçûye. Heta em jî parêzgeheke fermî çêbê. Gundê wisa mezar heye. Neolîtîk de mezar heye. Ew mezar jî ji wê ji wê bila wê kilanê re ye, ji wan çend malbata re ye li wê derê ye. Û ew jî wek adet bîtir ev hêj dîn çê nebe, hêj milê dîn jî çê dibe mesela dayik dibiya bi diyanet wek mesela wek dayik mesela merhela çi bijîne çi merhela materyatîk bila ne patriyatîk e. Vê merhelê mesela wek timsal peykerê wê çê dibe li wê parêzgehê de bila û parêzgeha wek ne wisa mesela zîde mezin e wekê a a bin a bajêr û zegorat û weke xwedawendê ê zikûrî çêdibe, ê mêr çêdibe, dûr ew çêdibe. Ev ne wisa, ev hinekê bîtir wek em karin bîjin wek parêzgeh jin e bila dayik e. Mesela bijin el aliha el um xwedawenda dayik e her li vê der her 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 herêmekê her kilanekê her menteqekê em bijin xwedawenda wan her wê pîrozê dibînin. Vî awa ye. Wek pirsa de dijî wek xwarina wan jî xwarina wan jî ew wek dayik ew jin jî ev awayekî kooperatîf bila ev awayekî em jin wek hevî û awayekî em jin ew jin. Wê xwaneke tê, wê zadeke tê hem wek diparêzî jî, li tişta de diparêzî, heke li cara de diparêzî, heke wek embara de diparêzî, heke li cihine taybet hebin, wê xwarinê wê tiştê diparêzî. Wexta ke malbat jî bê yan em bêjin klan jî bê, wê xwarina xwe bi diristî wek wekhevî lê pa jî dikin. Ferq û cudayê nîne. Çaxê jin bide zilam, de zaroka jî. Mesela hem zarokê civakî jî weke zarokê xwe dibîne. Jin wisa wek awayekî edalet li wê qonaxê de heye. Nêçîrê ku zilam tîne malê, em bêjin nêçîrek kiriye, aniye malê, nêzî wê çawa dibin? Yê zilam jî dema nêçîra xwe dike tîne. Ecaba ew jî wisa tê parvekirin her Ew jî tê wisa parvekirin. Heke bi nebat bê, ke ji çolê bînê, ke çandinê bê, bi mehsûlê wan, berhemê wan çi tişt bê û ke heywan jî bê, ew jî parvekirina wan jî bi awayekî î kooperatîv e bila, bila îştirakiye bila. Mesela wek hemû vêk re em jin Alîkariyê yek û do dikin. Yek nîne bi yekî têr bê, yekî birçî bê, êdî ew bê. Hemû heta ku ez neyşaşim heta nuha li hinek kilana li hinek herêma heye li Iraq ne li Iraqê de bi gelek çê bi milê Rûsya wan hebê, milê Efrîqya wan hebê awayekî wisa heye. Çê bi li hindê wan hebê, çi mînaka wisa hebê, sîstemê wan wisa edaletî heye. Ne ku yekî ev ê anî û bi tenê xwe êdî wê jî bê bê pa bê. Ne wisa ye. Hevdu fikirandin, hevdu xwedî derketin asta jor dê hûn dibêjin. Yanî civakbûna wan saxlem e, dirist e. Bi rastî tiştên pir bi wate ne, pir giranbiha nin. Xwesiya îro ji van taybetiyan nehatibana windakirin. Belê em dixwazin berdewam bikin niha amûrên pêş ketine wî demî çi ne dema neolotîkê de? Mînak we got çandinî kirine. Ji bo çandiniyê çi çêkirine ji bo bikaranînê? Ji her destpêkê ji kevirî ne. Destar e, derzî ne, wan tiştan wî demî hatine dîtin. Ew jî ji xwe li wê ser mesela bijin destar çêdibe ji xwe wek em dibînin çi hewine çi bo hêran bê bo hêranê jî û kutanê jî ew jî û cerik jî çêdibin wek cerik wek cimê ku wek piyê wê xwarinê wî zadî ga cih bê genim bê nîs bê çi be li wir de diparêzê wî awayî bû. Pekî aliyê bingeha ilmê de jî em dikarin bêjin gava destpêkê wî demî ji bo ilmê hatiye avêtin. Em bêjin teker e, lalîkê me yê îro jî û nizanim amûrên em îro jî dişixulînin bi karê bi giranî berdewamiya wî demî ye, wî Ji xwe berdewamî ye. Me kem bîne dîrokê, kem bîne zanebûnê, kem bîne aliyê min lê zanistî hemû berdewamiya yek û du ye. Nê zanista îro ne hema rojekê du ew siya de çêbû. Li gorî li gorî şert û merca çêbû. Şert û merc çêbû cografyet bi, şert û merc zihniyet e, şert û merc atmosfîrê ku ew herê tê re derbas dibe. Yanî şaristanî ke berê destpêkê çand bû, caran xelekine dî jî min ji te re gotî. Şaristanî ji xwe ve nebû şaristanî. Ke em bêne koka şaristanî, ke em bi Somer re dest pê bikin, Somer nebû şaristanî. Me em cin berî 3500 sal berî zanî yan 3200 sal em ji wexta nivîsandin çêdibe. Koka wî her ev qonaxa em bijin serdema Neolîtîk e. Ev Neolîtîk ji ber çima em giringî em didine vê? Ji ber ev heke ev negihiştibe vê qonaxê şaristaniyê jî dest pê nedikir. Ji ber ev koka şaristanî ye. Her her qonaxekê pêk ve girê daye. Her merheleke vî hadî ne ku jêke xwe te. Yanî çêdibin wiha li milê Ewropa yan Emrîka ku ew Evro ew civakê yan em jin dinyayekê elemekê bi rê ve dibin yan ew fikrin ino ino ve 400 salî pêşketin çêbûne bes her kok ev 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 herêm e bila ev Hîlal Xesîb e bila û ji vir çandin dest pê kiriye meriv her derê çûye şaristanê jî wisa. Çima jê re tê gotin kevana zêrîn an jî hîlala zêrîn? Wateya xwe çi ye? Coxrafya kîjan qadê digirin a xwe? Em yanî kev tevanê zêrî ew kevanê zêrî bila hîlal xesîb yanî şiklî şiklî tevanekê bila qewsekê ye em erebî em bêjin û em bêjin şiklê em bêjin heyvekê ye. Çima wî awe ji ji Îranê dest pê dike bak Bakurê Îranê heta dibigihê milê ê Iraqê, Mezopotamya Jorî bila. Mezopotamya Jorî gundê ê navbera wê min gundê Cermo ew bila lê Hesûna aliyê jin milê ê Mûsilê wan bila. Heta aliyê çi dibijinê ya Jîrî bila. Jîrî Anatolya. Jîrî Anatolya digihê merhela çetel Hêwik dibijinê Gobeklî Tepe bila ev nêva wê heta biçe milê welatê Şamê, Sûriya, Libnan, Filistîn, Urdun yanî wekî wekî qewsekî tê. Wekî bila qewsekî tê. Û ev çima xes çima bê xesîb jî yanî xesb e. Yanî çawa xesb e? Yanî zengîn e. Yanî ev ax çandin tî çêdibê, zêdebûn heye, heywanat çêdibê ji ber ê xesb e yanî em jin xêra wî ez zehf e yanî pir heye vê mijarê dibê Hîlal Xesîb. Yanî wekî qewsekî tî. Ji Îranê bigire ta bigihiya Mezopotamya ji wir ta negihiya Bîlad Şam şiklê tabaneke bide. Û wir jî de ji xwe Wadî Rafîdên heye Mezopotamya bide. Taybetiyê wê derê çima ew hîlala zêrîn, qawisa zêrîn hatiye hilbijartin? Sedema wê çi ne bi rastî? Ava wê zêde bû an jî em bêjin çar mewsîm, çar demsal xweş dihate jiyîn? Yanî sedema ku ew ax pir zêdetir dewlemend bû û ew mirovan wê rojê kişandin wê derê û wê derê bi cih bûn. Sedema wê çi bû? Ez tevlî vê raya te dibim û hem dîroknas e jî û hem lê arkeolojîst jî ev tişt îsbat kiriye. Ê wek tarîxî bila wek dokumentê tarîxî û tebîeta a vê civake jî wisa ye. Hem atmosfîrê wê î munasib e. Piştî ku em bijin helandina berfê berî zayînê 20,000 sal Ev herêm ku hazir bû, amade bû, hazir bû ama cewê wê sar, sar û germa wê û cewê wê û ava wê jika zeh bû. Bara ava wê ku em bijîne em bêne wek çemê Dicle Firat em bîne û ku em bijîne milê ê Sûrî yan ê Urdunî yan ê ê Filistîn bila li wir jî av zeh be. Wek xeta avê jî, xeta baranê jî bi hêla baranê jî di vir jî de em munasib e ka Însan karibê heywana xwe yî ke, karibê çandinê dest pê bike, karibê gunda ava bike, karibê bide û bistînê bîtir û li vê li vê herêmê jî yek ji xeleka dî jî me got li vê herême bîtir çandê wî bey şaristanê dest pê bike. Bîtir me got wek taybetmendî bîtir hate organîzekirin yanî tenzîmkirin, rêxistinkirin bi awayekî dirist. Li gorî her serdemekê ya dî temam e dike. Ne wekî yê dî, ne wekî min li ê bila ê Çînê bila Sînê yan ê Ewropa yan em bijin ê ê Efrîqya bila. Li vir bîtir hate rêxistinkirin. Şert û merc ê munasib bû.